Wê rojê ez li Zaxo bûm, çûbûme bazara kevin, Zaxo, hem bi xelkê xwe, hem bi pira xwe ya delal, hem jî bi qişle û xabûra xwe bi rastî gelekî ciwan û hezkirî ye. Li bazara kevin ez û Xerîb Mecîd û kameramanê wî Merwan em li kaftirekê balkêş rûniştin navê wê Êbî Firûtî bû. Beyan Mehmûd keçeke rêk û pêk, bi xwe bawer, bi eslê xwe ji Kobanê lê li Qamişlo ji dayik bûye û mezin bûye. Xwediyê wê kafê bû, bi xwe jî îdare dikir. Kafeyeke biçûk bû lê gelekî cuda bû. Dîwarên wê hûn ê bibînin hemû nivîs û helbest û gotinên pêşiyan hatibûn xemilandin. Dema ku em derbasî hindir kafetêra bûn, Beyan Xan gelekî kêfxweş bû. Got, Weke hemû roj avayê Kurdistanê bûbe mîvanê min. Beyan hem kafeya xwe îdare dike hem jî weke pisporeke derûnnasiyê kar dike ji ber ku derûnnas e. Me li wir qehwe vexwar. Sohbet kir. Ez hatim, piştre Xerîb Mecîd raporteke ciwan li ser çêkiriye û lê temaşe bikin. Welem xêr hatin. Navê min Beyan Mehmûd ji Kurdistanê Rojava Qamişlo. Temenê min 37 sal e. Bahîsek nefsî û muderib duwelî û îstîşarî zarokî îaqata. Ev dikan ji xwe re vekir piştî hatina cenabê Mesrûr li sîkama û dema afireta kir. Berî li cihê teswîr bûm şeraket bûm bes elhamdulillah niha bû bû dikana min. Me ixtiyar kir ino mesdar riziq bê tişt rasmal kêm e. Yani gelek niha mesela şuxul hebê bes gelek rasmal jê re divê. Bes na me ixtiyar kir ino tiştekî ez karim berdewam bim û gorî îmkaniyatê xwe. Goya werê dikana min ya hiş xwe bikê. Lano ya ew sîstem ez serê meşiyam ser çi? Ser tiştê tebîî bê mulewînatin bê îdafat sînaî tiştê hesab teleb. Ne tiştekî mutekerrir wek meselen herî kîjan metam ew kîjan cihekî ez esîr dibim na ez dixwazim ew çawa divê. Meselen ev tişt û ev tişt ev tişt. Sukeriyat cem me merfûd e. Kire dîwar û dîkorê dikan kamila me ixtiyar kir ser derûniya merov e. Meselen wexta tê vê de ke ez dixwazim fesil bê ji çi muhît bê ji yanî demê dikevê dikanê lazim bi hizrekî dî werê vê dekê li va nava de seh dikê li herfa niha her herfekî li vê dekê belkî cema nav e bes em nizanin çi bêrhatinekî ew herf tê de hebê. Li vê dekê meselen heta ke ixtiyar li gul enwa reng resmena hemî vana bi tiştekî cîwaz û bi tiştekî bi mane ya. Sehkê bi rastî her herfekî ew her her navekî na bi navê Zaxo girêdayê yanî niha meselen ez bijimêrim belkî Zaxo ji herfa bêhtir e. Navê Zaxo ew peyvê Zaxo lazim her navekî bi Zaxo girêdayê. Neşêm cewabê bidim. Ebed neşêm. Lano carna ez dibêjim Zaxo eşq e, Zaxo welat e, Zaxo dinya ki dî ez neşêm bêjim. Bi rastî tiştekî ez dihisim in û ez ji axa Zaxo re bûme. Hûn nezanin ino veya ne resme ya. Veya wicûd, isbat wicûd e, ji keşke kurd e, ji çi keşke dixwaze tehediyat e, tehediyatê mujtema, tehediyat adat û teqalîd e, tehediyatê nefsê xwe jî ev resme girêdayî. Kî di her yek dixwaze no çi hilmekî hebe mezin bike, dikanekî bê, xwendinekî bê, her tiştekî yek dixwaze no mezin ke, isbat wicûd bê. Tiştekî nû mumeyez bi cîwaz bi taban her cihekî em divin em çêkin naşibihê her cih.